Tu şerefî û şeref tu yî. Çend şeref e. Çend şeref e mirov nebît hebît. Çuaremîn salyada tîrorkirina rojnamevan Wedat Hisênî ye. Hêzên Emnahiyê li Dihukê rêgiriyê li çalakvan û azadîxwazan dikin, Fathekê li ser gorê Wedadî bixînin û bi desthelata deverê re bigihînin, qelemê Wedadî nakevît û xwîna wî ji li erdî namînît. Bîreweriya çaremîn sala ya da şehîdketina Wedat Hisênî ye. Em berev gorê Wedat Hisênî çûyne di rêyê de ku berî bigehîne cihê me diviya ku wê çalakiyê encam bideyn. Rêgirî li me hatiye kirin bi tundî em hatîne rakêşan heta destê min girtiye û ez kêşame û mobayl di me ji me standine çûyne di nava mobayla de yanî bi çi heqek bi çi yasayek. Cihê daxê ye bo evê desthilatê roja nîvro gencek, rojnamevanek, Azadîxwazek rojanî biro bête desteserkirin û bi şêwekê dirindane bi dijî hemî binemayet ayînî û exlaqî û wijdanî bête tîrorkirin û bête lêdan. Lê cihê daxê ye ev roke heta nûke bi kujet şehîd Wedadî nehatîne destnîşankirin û negeştîne sizayê xwe yê adîlane. Li 13 Tebaxa sala 2016 li wî demê ku Wedat ji komelgeha Kûre hatiye nav bajarê Dihokê, eşilayê du trombêlan ve tête revandin û paş eşkencedana wî bi şêweyekê dirindane, leşê wî li gundê Sêcê ser bi qeza Sêmêlê ve tête havêtin û paşan li nexweşxanê giyanê xwe ji dest det. Lê ta niha bi kujên wî rîpriyasayê nebûyne û belgeyên tawanê jî hatine ji nav birin. Yanî hemî du saeta dayî çûbû ew tişte. Du saeta dayî girtî yê birî tezîb dayî. Çunku hekû me xestî dîtî tezîba wî ne aqarî ye. Ji derve nehatiye qutan û tezîb kirin. Ew erdekî hatiye tezîb dan qaek e. Yê hatiye tezîb dan yê hatiye kuştin çunku cilûbergîtî xwîna wî hemû safiye çi ax û toz pê nebû. Yê biriye sêcê. Sêcê mixtarê serhil bû êk wîrê bi xwe qudîk xirt kirin ev ê ser gelê şişoke. Agadariya da mixtarê mixtar jî mesîhî ye yê gazî kirî birayê me hingî rih tê de hebû. Yanî pisyar pê dikirî cihava wî dida. Kî welte kiriye? Mixtar hemû tişta zanî. Bes mixtar newêrî deng. Hemû salekê li sêzdeh Tebaxê kesûkar û xweştiviyên wî li ser gorê wî kom dibin û bi rondikên xwe Wedadê hişyar dikin û dibêjinê, Wedad xwîna te li erdî namînêt. Amed Rîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok. Li wargehê evî.